الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. Zinduri Osman Ali'ye selam götürür. Selam götürür, selam götürür. Salat û silav li ser te bin ya Hebîbê Xweda. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين. Çavê min bi te roniye, min jiyan bi te ditiye. Eşqa de dilim zotiye, delalê dila Muhammed. Ez xweriya min digêtem, delalê dila Muhammed. محمد محمد بنوجان محمد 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 روحجان محمد. Ey Muhammed serveri her esfiya, hatemi her murselin u enbiya, misli varana bahari rahmeti, pür bibare serte Rabbi izzeti. Tamamı kizinin Mekke'ye, şir münasibini keçave maliya, amine paku temiz mu bi kader, hem asil u nazenin u müteber. Wî şalav û dil be ixtiyar, bir jandin hesrê çavan bêjimar. Ka azîzê min çima mal gurbetê, ez tenê hiştim di nava firqetê. Kalê Abdullah ciwanê min kir wefat, ser dinê çawa bikim sebr û qerar. بقدي نامين ونور جهان لو جبوي رب عالم بوشفان رب عالم شترش ارحاميا نازروهم نازرين وهرجيا. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. سرخيري به بهار و ابن راز، صد پیراز و صد پیراز و صد پیراز. به خیر و فلاتی سر شعبراتی الاسیاقی ولاتی آتنات پیروزه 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 آتنات پیروزه. Aşkı zafi bir beste her asırda dillerde, dillerde gönüllerde muradayız yolunda. Bismillah diyerek kalktı bütün ülkeye dağıldı. Tüm halka bunu anlattı. Allahi Muhammed'i. Rabbi alemi da ayeta Kur'anê de meteba da'wetî yekîtiyê dike. Rabbi alemi da ayeta Kur'anê de wiha emr û ferman dike. Divê tev bi hev re bi werîsê Xweda bigirin û ji hev neqetin. Gelî birayê ezîz, Rabbi alemi vê ayetê li ser meseleke muhîm nazil dike. Li Medînê di qebîlê meşhûr hebûn Ews û Xezrec ve her du qebîlê ha bi sedê sala bi hev re. Herb û mucadele kiribûn, şer kiribûn, ji hev kuştibûn, hev talan kiribûn. Lewra li wê derê destekî fitneyê zehf bi şiddet, zehf fesad nava wa de hebû. Ew fitna ha, ew fitna ku îro gund û bajarê misilmana xera dike, çawa ew destê fitnê îro di nav de heye, tevê welatê îslamê kiriye gola xwînê, hêsirê çavê dayik û bava dibarin, zarok yetîm dimênin, pîrek jin bî dimênin, mal û xanî bê xwedî dimênin. Wî çaxî jî ev destê fitnê eynî ew dest bû, destê Yahûdiyê mufsid. Belê bi hatina pêxemberê Îslamê Muhammed sallallahu aleyh ve sellem pêxemberê yekîtî û biratiyê, Ku ji wan re hate şiyandin û ji me teva re heta qiyametê Îslam giha va însana, ew kîn, ew buxz, ew edawet, ew şer û pevçûn dane sekinandinê, yekîtî û biratî xistine nava wa de. Em carkî dî destê xwe bavêjina biratiya Îslamê, rehbertî û rêzantiya Muhammed sallallahu aleyh ve sellem ew ê Rebbê alemê şeref û izzetê ênê nava me. Eger ku em Muhammed sallallahu aleyh ve sellem di nefsa xwe de bikine hakim, di mala xwe de bikine hakim, di ticareta xwe de bikine hakim, di yönetim û îdara nava xwe de Muhammed sallallahu aleyh ve sellem bikine hakim, ew ê xweşî û edalet werê. Ew ê carkî dîtirê hêsrê dê û bava ziwa bibin. Ew ê bomba û fitna ku bi ser gund û bajarê Îslamê de dibarin, ew ê bisekinin. Ew xwîna ku tê rijandin, ew di weke lehiyê ew xwîn wê bê sekinandin. Ew kîn û nefreta ku îro di nava alema Îslamê de çêbûye, ew ê di dewsa wê de biratî û edalet werê. Ji bo vê gelî xwe bira em carekî dîtirê Muhammed sallallahu aleyh ve sellem di heyata xwe de bidine meşandin yanî sunneta wî di nava xwe de sax bikin, îhya bikin. Rabbena amenna faxfir lena werhemna we ente xeyrur rahimîn. Bi van mewlûdê hanê, bi xatirê van zarûka û van extiyara. Van gênca û van xwişk û dayika me teva destê xwe vekiriye, em jî ji te dixwazin ya Rebbî. Bibe sebebê efûkirina me û dê û bavê me.